Zebûra pêncan. Ya Xudan, tu guh bide gotinên min. Bira zarîniya min te ve eyan be. Tîna xwe bide hêwarza min, ya padşê min û Xwedê min. Çimkî hîviya xwe ez te datînim. Ya Xudan, berbangê tu dibêyî dengê min, berbangê tînme hizûra te û hîviya te me. Tu Xwedêyê ku neheqiya naxwazî, xirab li cem te nahêre, ba bax ber çavê te nasekine. Û dijenî ew ê ku xwe bi hêrtiyê girtine, tu derewîna inda dikî. Xudan ji merivê qetil û qelb aciz e. Lê ez ê bi saya rehma te ye pir, bikevime xana te, bi xofa te ez ê serê xwe bir paristgeha te pîroz daynim. Ya Xudan, bi rastiya xwe tu rêberiyê min bike, ji boy enyatî dijminêt min, tu li ber min riya xwe rast ke. Çimkî zarê wan de rastî tune, dilê wan de xirabkirin e, gewriya wan a tirba vekirî ye, zimanê xwe de hilekar in. Xwedêyo, dîwana wan tu bike, bira ew ber şêwrêt xwe kevin, ji dest gelek neqenciyêt wan ji ber xwe bavêj, çimkî ewana li ber te rabûn. Lê ew hemûyê ku xwe didine bin siya te, bira şa bin, heta hetayê eşqa bistirên û tu wan xayî ke. Bira pê te beşek xweş bin, ew ê ku navê te hez dikin. Çimkî tu dua yê rast dikî Xwedayo, bi xêrxwazî dora wî digrî çawa mîna dîwara.